Niha jî Doktor Kawa Ezîzî, Serokê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Nîştimanî ya Kurdî li Sûriyê li vê derê bi me re amade ye. Doktor, dem baş. Spas ji bo amadebûna te. Em dixwazin bi hûrgulî naveroka civîna we çi bû? Êvar baş. Bi rastî ev seredanekî gelekî giring bû. Berî niha em li meqerê UN bûn ê Umam Mutehîdê bûn. Ji me gotin û ême wek Umam Mutehîdê me destê xwe ji ber hemû penaberên Iraqê û Herêma Kurdistanê kişandiye. Êdî çi karekî we hebe, xizmetek hebe hûn ê dawe li hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin. Ve ji ber vê yekê me kir wek program ji xwe re me danî. Hemû şarewanî û parêzgar û mudera mentiqa û newahî û îdaratê kampa got em ê seredana giştika bikin ji bo em karibin hemahengiyekê di orta xwe de amade bikin bo çareseriya mişkilê Kurdê Sûriyê. Bi rastî jî di Lîqa Amedê piştî pêşwaziyekî germ û naskirina her du aliyan me da xuyanîkirin û hatina me li Meqerê Muhafaza Hewlêrê ew e ku ême êdî ême em we dinasin bo pêşkêşkirina xizmetguzarî ji bo penaberê Kurdê Sûriye ke piştî UN destê xwe ji ber me kişandî. Doktor beriya em behsa herêmê mayê belê ev alîkariya me. Yanî pirsek girîng di vir de heye. Ew carê girêbest bû, eqd bû ya UN yanî bi dawî hatî çima vek Yanî sedema vekişana wan çi ye? Sedema vekişandina wan meselen li yek jî Iraq hetanî niha îtîraf bi îtîfaqiya penaberiyatiyê nekiriye. Îmza nekiriye. Îmza nekiriye. Û ji ber vî kî laci li vir bi ne laci e. Daxwaz penaxwaz e. Penaxwaz e yanî daxwaziya laci bûnê dike. Ew yek di du dahatê Iraqê do yanî em bêjin medaxîlê Hikûmeta Iraqî û ji firotina neftê gelek dexm e. Fe ji ber vê yekê Umma Mutehîde hemû ew welatanê ku penaber lê hene û bi di welatên zengîn hîsab dibin, dibêje êdî hûn mişkila penaberê xwe hilgirin. Ji ber ku penaber li dinyayê gelek çêbûne, êdî ew alîkariya ji UN tê nikare textiya hemû penaberan bike. Ev her du sebebên reîsî bûn. Ve ji ber vê yekê ana hikûmeta Herêma Kurdistanê bi spasiyekî mezin bi rastî jî êdî wek cenabê muhafiz ji me re dan xuyanîkirin bi hemû îmkanatê xwe wê piştgiriya me bikin û wek mizgîniyekê jî dan me ku îro îro em ê girêbestê li gel kompanyayê pakbûnê bikin. Hemû ew zibil û xaşakê ku li nav kampan heye me gişî pak bikin bi berdewamî li ser hesabê muhafizê ew ava giran û kişandina wê giş wê ser hesabê me bê çêkirin ava rû ava ava vexwarinê ava serf sehî ma wê qenewata gişan çak bikin û ava vexwarinê jî ew ê temîn bikin û vê mişkilê van meşakila gişa ew ê çareser bikin. Ji xeyrî van mesele em ser meselê perwerdeyê em iştexilîn ser meselê Tenduristiyê em iştexilîn, em li ser meselê xizmetguzarî iştexilîn. Yanî weke hikûmet û weke parêzga ku hemû tiştê di îmkanatê me de em texsîrî nakin. Me got bi îtîbar ême meşakilê me wê yewmî bin, em nikarin her roj bi cenabê muhafiz re ew bikin ber ku meşagîlê we zor in. Em dixwazin wek lijnek tensîq yan jî heyekî cîk tensîq hebe di orta me û muhafazê de. Rabû yek ji berpirsa hicre û muhecerîn û xalê xalên qeyran destnîşan kir xwişka me Serwa Resûl ew weke berpirsek di orta me û muhafazê de her mişkilek me hebe bi navê nûnerayetiya Herêma Kurdistanê em ê wê mişkila taybet tomar bikin binivîsînin û bo cenabê rê bikin. Ew ê li rêka xwe mutabaa. Doktor pirsgirêka xwendinê ew êdî yekalî bûye ku divê tevlîkirinek çêbibe yan na? Mesela xwendinê ew jê dibêjin îndîmac. Ew îndîmac bi xwe program a UNICEF e. A Umma Mutehîdeyê ew dixwaze demê ji bike ji bo ku xwe ji berpirsyariyetiya xwendevanê Herêma Kurdistanê xelas bike. Bi rastî jî ev e. Adî wek dewletê dinyayê giş wan e û penaberê ser xaka wê. Newekî îndîmac dibê ku bi civakê re bike yanî ne ciyawaz bin ji civaka ji civaka xwe. Yanî eger ku îtîradek hebe ne ku em didin ku bi zimanê kurdî bê xwendin yan jî bi soranî bê xwendin ya bi behdînî bê xwendin. Ne ev e muşkile. Muşkila me ew e ku wek destpêkê me got em penaxwaz in. Yanî hiqûqê me wek penaber li vir nîne. Yanî sibê mumkin hikûmeta Iraqê ber dime. Ne? Yani hikûmeta herêm bê tu îşê we nema re herin welatê xwe. Ê baş em herin welatê xwe çi deman heye ku wê çaxê hiqûqê Kurda hatibe dan li Sûrî mesela. Ka ev însanê ku herin bi soranî xwendibin. Ka wê her erebî wê ça fêhm bike. Yanî em dixwazin ku ji bo ku ev mişkile çênebe li pêşiya zarokê me, em dibêjin bera wek xwe bixwînin lê her rojê du saet jî kurdî bixwînin. Yanî kurdiya wan jî fûl be û erebiya wan jî fûl be. Yanî em hel wesat datîn ne ku em em kurdî naxwazin ya em kurdî qebûl nakin. Meseleya giş ev. Ew ew we behsê kir di vê civîna xwe de. Xwedê me ev behsê kir bes ku mişkile mişkile tabiî wizaretê û UN û. Yanî hatî yek alîkirin divê Me ev mişkile ev mişkile li cîkî dî hatî terahkirin û hinek soz hatine dayîn. Me jî hinek hulûl me teqdîmî wizareta perwerde kirine. Yek jî wek xwe bimîne baş e. Bes got icbar ille yani ille wek xwe nemîne dem ji bibin dem ji bera bi hidû bi yani her salê sefek bi. Yani îsal sefê yekê sala tê sefê didwa sala tê sefê siya. Doktor ev çîroka yan jî mijara tevlîkirinê îndîmac Bi tenê di warê xwendinê de yan di hemû waran de yanî behs dikin dibên dema ku UN heger çû êdî tiştek navê xwe kamp namîne ew tiştekî wiha heye yan na? Wextê em li UN bûn li Umem Mutehîdê got me destê xwe ji ber we kişandin me got yanî we penaberê me berdan êdî ti îşê we bi wan nema û ne me alîkariya wan dikin. Got ne ne wilo. Got ê me alîkariya me ne rastewxo ne mubaşere. Em em alîkar weke Umem Mutehîdê em alîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ji bo ew penaberê ser xaka wê ew di riya xwe re wê alîkariya ew piştevaniya wê. Ve ji ber vê yekê got ê we hûn û hikûmeta Kurdistanê hûn ê teamulê bi hev re bikin. Baş. Doktor ev yek Bi tenê li Hewlêrê tê bicîkirin yan li Dihokê jî? Êma a îro em bes ê muhafaza Hewlêrê çar kamp in. Basirmayê û Qoştepeyê û Daraşikran û Kevirgosk. Bes li wextê ku me piştî bi cenabê muhafiz re liqa me xelas bû em bi Serwaxan re em başqe rûniştin ji bo tensîq. Got nefsa ew ê muhamê min jî radibe li Dihokê jî heye. Ji ber ku yanî hejmara mezin li Dihokê. Belê, got ew mezintirîn kamp li Dihokê ye. Yanî got nefsa mensibê min ê hicre û muhecerîn û û xalên qeyran yanî zemîlê wê li Dihokê rabû telîfonî wî kir. Em pê dan naskirin û me we'd jê stand roja lehdê Saet deh em mêvanî wî ne. Em herin wir jî ji bo mesailê me yî kurdê me yî li Dihokê jî em karibin tensîqekê bikin. Her ewha em ê bihawilîn ew ê me yî li Silêmaniyê jî. Yanî em karibin textiya xwe. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûnertiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî Nûnertiya Encûmena Niştimanî Kurdî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.